Demê em dibêjin berî her tiştî em Kurd ne, hevo nayê weteyê ku behwerî me bi Xwedê tune na. Lê hevo tê weteyê ku em dibînin, pirtûko pêrûz em dixwînin, di pirtûko destpêkê de em dibînin Xwedê hêvê çêdike, rûyê çêdike, erdê çêdike, radibê Edem jî çêdike. Nav lê dike Edem. Edem jî weteyê xwe yanê însan e. Me jî çavê xwe vekir, me dît em Kurd in. Em mezin bîn, paşê dîro hinek ji me bîn misliman, hinek ji me bîn mesîhî, hinek ji me bîn elewî û tê re here. Hinek ji me jî bîn zeredeştî. Erê. Yanê berî ku tu bibê zeredeşt, berî ku tu bibê mesîhî, Tu kurd e. Tu kurd e. Berî ku tu behweriyê xwe bi vê dînino bînê, tu çi bî? Tu kurd e. Îcar bingehek te heye. Wê bingehê te novî xwe kurd e. Ji ber wê yekê em dibêjin berî her tiştî em kurd in. Berî ku em Xwedê nas bikin em kurd bîn û em kurd in. Er îcar demê em dibêjin berî her tiştî em Kurd in, hevo nayê weteyê ku behwerî me bi Xwedê tune ye, hevo nayê weteyê ku me ji bilindohiyê Xwedê daxistîno. Xwedan tim ê bilind e û ê yekê ye. Lê em rastiyê dibêjin berî ku tu behweriyê xwe bi Xwedê bînê, tu Kurd e û tu ê Kurd jî bimînê. Erê îcar Berî her tiştî, wexta em dibêjin berî her tiştî em Kurd in, hevo nayê weteyê ku behwerî me bi Xwedê tune no. Berî ku tu bi Mesîh îman bikê, behwerî xwe bi Mesîh bînê, tu Kurd i. Erê, îcar li gor rêk û pêknê ku Xwedan dinya çê kiriye, li ser wê yekê em vê gotinê dibêjin, îcar tu mirov i, Kurd i û paşê te bi kîjan Dînî behwer kiriye, ew jî dibê dînî te. Dînî te çi dibê bilo bibê ji bo dînî te em şer nakin, em ji bo kurdiyetê te şer dikin. Rojê îro balê xwe bide pêşmerge, rojê îro balê xwe bide gerîlan. Gerîlan ji bo kurdiyetiyê şer dike, ne ji bo dîn şer dike. Ji ber wê yekê ji me re kurdiyetiyê me girîng e.